Dem baş xwendekarê me nî hêja îro dîsa ji bara mamoste Gada ji bo parvebûna pirtûka refê 12 a bekelorya bi wêneya wêna ya ku îro em ê ji we re pevdûr yan jî me pev re parve bikin wêneya me ya ku bi navê pirbûna nezayendî a wêneya sisiyayê ji beşê duyemîn em ê îro dest pê bikin. Pirbûna nezayendî dema ez dibê pirbûn her zindiyek li ser rûyê erdê dema em dibêjin wek taybetmendiyên zindiyan yek ji wana jî pirbûn e. Pirbûn bi çi awayî çawa çê dibe li cem va zindiya îro em ê dest bi şirovekirina wêna bikin ji xwe destpêkê em ê pirbûna nezayendî bibin. Ji bo ku hûn vîna jî zanibin wek agehekê li cem we pirbûn bi di awaya çê dibe zayendî û nezayendî. Lê a zayendî îro ku îro em ê behsa wêna bikin. Pirbûna nezayendî çima çê dibe? Tevaya ji wek zêdekirinkê agahîkê li cem we dema ku derdor negoncaw be ji pirbûna zayendî re wê demê pirbûna nezayendî pêk tîne. Lê dema ku derdor goncaw be pirbûna zayendî çê dibe. Ji ber vê yekê îro em ê a nezayendî bin. Ji xwe pirbûna nezayendî bi awayê parvebûna mîtozî çêdibe. Parvebûn li cem me heye mîtozî û meyozî lê a mîtozî îro em ê bibin a mîtozî go a nezayendî vê parvebûnê pêk tîne da go xwe zêde bike. Cûreyê parvebûna nezayendî hene îro em ê wana jî pevdûr Şirove bikin. Parvebûna cotî. Parvebûna cotî çawa ye? Mîna li cem paramîsyum lawirên yekşaneyî bêhtirî wêna protozwa li cem protesta. Paramîsyum dema ku heybera êrsî di hundirê wê de. Paramîsyum bi vî awayî wek tayan tê. Dema ku heybera êrsî di nava wêna de zêde dibe. Zêde dibe da ku were xwe parve bike. Di wê demê de ev şaneyên me zêde dibin û xwe parve dikin. Wek dîwarê şaneyê di navbera vana çêdibe da ku vaya bibe du şane. Li wê demê çawa dibe ev paramîsyon me dirêjtir dibe. Gil vê de çar şane bin wê li vê de bibin heşt şane. Eynî şana bingehê çi taybetmendiyê ku di vê şana yekem de hebe wê di şaneya duyem de jî çê bibin. Me got li cem paramîsyoma lawirên yekşaneyî, li cem protozwa, li cem hin keyarkan jî ev parvebûna cotî çê dibin. Ev parvebûn bi navê parvebûna cotî tê naskirin. Ya di ya pişkokbûn ew çawa ye? Di vê wêneyê de me ji wer bêhtir xuya kiriye bê çawa çêdibe. Cem dema yan jî qitiyan. Qitiyan çawa ye? Dema ku lawirek li cem heb yekşaneyî. Wek qitiyekê jêz ve zêde dibe. Qitî aha di vir de gerek hûn zanibin ev wêneya rewşa a vê şaneyê ku hîn ber bi parvebûnê ve neçûye. Lê piştî demekê wek qêtiyekê jê ve zêde dibe bi vî awayî Ev qêtiya hanê him taybetmendiyê wênî êrsî ê di şaneya bingehê de eynî wêna ji xwe dibe di vê di vê rewşa wênî duyem de parvebûn pir çêbûye lê ji hevdû nehatiye qutkirin. Di rewşa dawiyê de veqetandina qêtiyê ev qêtiya ku ji şanê veqetiyayî ew xwe dike şaneyek bi tena serê xwe yanî der dîwarê wênî şaneyê heyî taybetmendiyê wênî êrsî di hundirê tovika wêna de ne Bi vî awayî ya gop tovik bi ya ne tovik bi, bi vî awayî dûrî şaneya a bingeh dikeve yan jî em karin bê a dayîk ya go şaneya nû. Li vê de dibe şaneya nû û li vê de ya bingeh yan jî ya dayîk. Li vê dem di vê bi vî awayî parvebûn yan jî pişkokbûna qêtiyê pêk tê. Li vê de em werin binerin. Li vê de li cem me di cûreyên parvebûnê her du di hêdrayê çêdibin. Yanî dibe ku lawirek bi di awayê parvebûna pêk bi her du awayê parvebûna xwe zêde bike û xwe nû bike. Li cem hêdrayê bi di awayê bi awayê pişkokbûnê Ew çawa ye? A yekem vaya vaya ya duyem. Em ê destpêkê ya yekem ji xwe re şirove bikin. A yekem dema ku hîdrayê bi vî awayî em ji we re vêna jî bidin berçav. Hûn bala xwe bidin bes vêna. Ji xwe vaya ne qonaxê parvebûnê lê ev tenê ji me re li pêwîst e. Dema ku hîdrayê Dest pê dike pişkokbûnekê zêdeyî xwe dike bi vî awayî. Wêneya me yê destpêkê hûn dibînin. Piştre ev hîdraye dest pê dike ew jî pijalên xwe çêdike. Piştre dibe ku digê qonaxa ku ev hîdra jê veqete. Di qonaxa dawî de xwe jê vediqetîne û dibe hîdrayek nû. Ev bi awayê şixulbûnê eynî qonaxê ku me ji we re berî niha li vê de şirove kirin. Hîdra bi vî awayî xwe pir dike, xwe nû dike yan jî xwe zêde dike. Bi cureya didwa, bi cureya sisiya ji cureyê parvebûna mîtoz ya bi navê parçekirin û nûkirinê bi vî awayî zêde dibe. Dema ku hîdrayê bîne û tu wê di nêvî re bike du qat, du perçe, ev her du perçe hanê xwe nû dikin û xwe temam dikin yan jî perçeyê ku ji jor ve ji binî di xwe zêde dike yan jî xwe temam dike û perçeyê binî xwe ji jor ve temam dike û bi vî awayî di hêdrayê nû li cem me çêdibin. Parçekirin û nûkirin wek dema ku mirovek birînek di destê wî na çêdibe çawa li cem me ew birîn tê rehetkirin, şaneyê me çawa xwe parve dikin da ku wê birînê vegerînin rewşa wênî destpêkê wê birînê rehet bikin û Bê dagirtin bi şaneyên nû ew jî bi rêya parvewkirin û nûkirinê eynî li cem me çêdibe, eynî wêna li cem hîdrayê çêdibe. Ya çaran zêdebûn, zêdebûn çawa zayendbûn bibûrînin. Li cem kevnikanan mîna kem ji we re bêjin. Dema ku kevnikanan çêdibe tê bibîn piştî demekê li ser wî nanê hanê wek kevnikek kesk çêbû lê ew kevnika hanê dema ku tê lê xweşik binere bi mîkroskopê ji xwe Tê bibîne her tayek jê bi vî awayî ye. Bi vî awayî li ser wênan e. Lê eva hanê çi ne? Di hundirê wana de çawa heye? Ev em jê re dibêjin hilgera sporê yan jî torê, tûrê sporê. Ev tûrê sporê. Û yê evê hin cûçke di hundirê wêna de dibe hersî wêneya de ev spor yan jî spor e. Ev spora hanê çi ye? Dema ku bayek bê yan jî ev tûrê sporê biteqin, ev sporê hanê belav dibin û dirin ser cihekî gonca ji niv re xwe şîn dikin û Yeka nû ji mir pêk tîn. Zêde zayendibûn ev wata wê nayê û ev şirovekirina wê ye pirbûna şîndariyê. Pirbûna şîndariyê bi awayekî xwezayî li cem şînatiyan bi kulîlk çêdibe bi riya mezinbûna beşên kesk, pel yan qurm ya reh. Ev çawa ye? Em ê ana pevdorê şirove bikin. Dema ku şînatî xwe pir dike, xwe zêde dike bi taybet li cem şînatiyên bi kulîlk gelek gelek awaya pir dibe û zêde dibe. Yan jî goti ji pelê wêna yan ji qurmê wê yan jî rayê wêna biriya wana dikare şînatiyekê nû wek şînatiya dayik ji niv re biçîne û bi dest bixîne. Pirbûna şîndariyê bi di awaya tên. Bi awayekî xwezayî û bi awayekî nexwezayî. Bi awayekî xwezayî weke pîvaz. Biriya pişkokên pelên rexikî yên ku di hundirê wan de Tîmara xwe digire pelekê nû çê dike û ew pela dihanê yan jî ew pişkoka biçûçik got tîmara xwe ji hundirê wê pîvazê girtiye pîvazeke nû ji tar çê dikin mînak li cem te patat do gelek kartol bibûriyê gotina wênayê kurdî ji xwe bi navê kartolê ye em bi zimanê xwe yê civakî dibêjin patat ew kartola hanê demekê dema got wêna ji ji cê sebzeyê dikire titîne malê. Piştî demekê tê bibîne wek peşkokên biçûçik li tenişta êna çêbûne, em jê re dibêjin peşkokên rexikî. Ew peşkokên hanê çawa çêdibin? Tîmara xwe ji ku distînin da ku dirêj bibin, da ku çêbibin. Tîmara xwe ji kartolê distînin. Ew paşgogê hanê bi rengê kesk in, dema ku tu raj wek kartolê tu têxi hundirê axê de, di wê demê de tu piştî demekê were ew kartola hanê tê bibîne, ew paşgogê hanê mezin dibin, Wek pela derdikevin ser rûyê erdê û di hundirê erdê de patat çêdibin yên jî kartol çêdibin û di vê demê de dibe şînatiyek nû û kartolên nû dikare bi vî awayî kartolên nû bi dest bixîne. Awayên yan jî riya ne xwezayî ew bi riya merovan ji xwe çêdibe dema ku ne xwezayî be em jê re dibêjin çêkerî bi alîkariya merovan çêdibe. Ew çi ye? Bijal. Çandin, çawa pijal çandin? Dema ku tu bixwaze şînatiyekê tu werînî li cem xwe biçîne. Dibe ku tu rajê şaxekî ji şaxê wêna ew şax jî wê bi vî awayî be, şaxê me wê paşkogê biçûçik li ser hev ser hebe, gel ser tune bi ji xwe çênabe, dema ku paşkogê biçûçik li ser hebe ez ê werîm di nava axê xînim bi awayekî astik jê baş baş di nava axê bimîne û hinek paşgogê wêna li dervî axê bimîne da ku rehê xwe berde û ev şînatiya hanê li cem min mezin bibe û şînatiyek nû ji min bi dest bixîn yan jî pêk bînim. Ke kepsandin, kepsandin çawa ye? Gelek cara we li gundan yan jî li malê ev awayî dîtine ji xwe zanyarî em li vê de hinek şirovekirina zêde bi awayên têgehên ê zanistî ji ber tiştê hûn dibînin. Dema ana ji ser bêjim kepsandin li cem darê tirî çêdibe. Dema ku dara tirî Dirêj bibe xwe belav bike, dikare şaxekê jê bîne, em bêjin ev asta axê ye. Tê vê şaxê hanê jê bîne. Şaxekî dirêj. Tê berê wê bidin nava erdê. Bi kûrahiya 25 santîmetreyan. Ev şaxa hanê xiste nava axê de. Lê ne te serê wê na têxe nava axê de na. Tê beşekî jê têxe nava axê de û beşekî din bi awayekî tîk tê derxîne dervî axê. Di wê demê de piştî demek te çêdibe ev şaxa hanê rayê xwe berdide nava erdê û ji ya dayik tê qutkirin û li vê de şînatiyek nû ji mir çêdibe. Ev tê wateya kepsandinê. Di firêzê de jî dikare bi vî awayî şînatiyekê nû ji xwe re bi dest bixîne. Xwî xwarindan, xwarindan çawa ye? Xwarindan bêhtirî wêna li cem darên ê fêkî çêdibe. Mînak leymûn û pirtuqal. Dema ku tu bixwaze pirtuqalna bi awayekî bi tamekê bi çêjekê tirş bîn ya leymûnna bi bi awayekî mezin çêbibin li cem te, li vê devê vê demê xwarindan tê bidestxistin. Lê xwarindan çawa ye? Em ji wer bi wênaya şirove bikin wê bêhtir çêtir be. Xwarindan. Dema ku bêhtirî wê li cem darê gulan jî yan jî yê tirî dema tu bibîne tiriyên hene hene çêja wana şêrîn in lê liba wana ne mezin e li vê de xwarindan di neqeba her du daran çêdibe da ku tiriyên nû ji te re bibîne him bi awayekî xweşik û libe wana girs be û eynî demê de çêja wana şêrîn be. Çawa ye? Tê şaxekî ji dara gotibixwaz tê bî. Piştî wê bi kêrekê tê wêna qut bike bi vî awayî. Tê vî cihî tê di çêke. Ev a yekem. A duyem tê çawa bîne? Ji vê dara din tê şaxekî go bişkok tê dihebin tê bîne. Tê biqusîne. Ev ya duyem e. Tê wî qetê gote jê kiriye. Li cihê dinyê dara yekem tê wêna bi cih bike bi vî awayî. Têra ji vî qetê ku te jê kiriye tê deyne lê cihê ku te qut kiriye û bê girêdan bi awayekî baş. Di vê demê de li vê de di dar li cem çêdibin wê fêkiyek ya gulek ya darek nû ji mir pêk bîne. Li vê demê Piştî gote girêdan wek şert û mercê wêna hene go ev dar çêbibe û xweşik tiştê ku tu bixwaze tu jê bigire. Ev tê wateya xwarindanê di navbera di daran de yan fêkî be yan jî sebze be yan jî gul be gelek caran em dibînin gul wilo ne bi rengê pembeyî ne bi rengê sor li wê de hatî xwarindan di neqeba her du daran de. Ya dawî ji awayê pirbûnê li cem me li vê deyî li mê temam bike vê de pirbûna bê bergirtin. Ev çawa ye? Ji hêka nebergirtî çêdibe. Çawa hêka nebergirtî? Mîna kêzik û mêşa hingiv. Em ê li vê de mêşa hingiv Ji wir şirove bikin, hûn ê zanibin bi çi awayî yan jî çi wateya ku em bêjin pirbûna bê bergirtin. Di mêşê hingiv de dema ku hêk tên danîn, hêkên yê bergirtî hene û ê ne bergirtî. Yê bergirtî bide mêre yan jî dema tîmar dibin, dibin mêşên Mê. Yên nebergirtî dibin mêşê mêşê nêr. Ji ber vê yekê dema ewana dema ku hêka datînin yê bergirtî ji wan hêka dibin yê mê, yê nebergirtî dibin yê nêr lê ew jî zindiyek e. Di vê demê de ji bo ku em zanibin ku her hêkek bergirtî di do ên in û yê nebergirtî yek ên. Yanî evaya tenê nêr tên, evaya mê tên. Di do ên di vê hêkê de ne, yek ên di vê na de hene. Yanî ev du cûre kromozom tê de ye, evaya cûra kromozom tê de ye. Dema ku ez dibê ên, yanî kromozomê ê nêr û mê her du tê de hene. Mê. Lê di vir de tenê yê nêr tê de hene. Bi vî awayî em dikêjin dawiya wêneya xwe bi hêviya serkeftinê me ji bo we. Spas.